دەستپێکی سلامەتیش دەخوازن و ڕەوشاتە چاوایە سپاس پێشەوە ئەس باشم الحەمدلله ئەژی نزانم سەد چ مرچێ بووە حتاکو ئەس دکتۆرێک نەبینم ji ber ku rewşeke min taybet heye ez doktor bibînim ez ê zanim ez çawa ئەو ڕوودان ینی هەر تە پەیوەندیل گەلمت کردت گۆ ئەس داخل بووم وازگیام ڕۆژاوایە کوردستانی لێ هەر دوورمە تەلیفۆن کرد تەنەوە بەرسفدا دەما تەنەوە بەرسفدا لور چ دبوو لالیە سێمالکا چ دبوو ez derbas bûm bavêm hatibû pêşiya min û hinek hevalî wî li wê de hebûn dostê wî bûn destpêkê hemû qexezêm derbas bûn û tiştek nebû ji kontrol û esayîş û tiştek nebû piştî ku em çûna aliyê dî li wê de li ber avê hinek kesa ez nas dikirim silav kirin tu bi xêratî serdan û nizanim çê ez derbas bûm wexta dît gelek xelkê li me kom bûne yê ji fêr gumana min li ser yê ji fêr dikeve û li ser kesekî dî jî ku ji bajarê min bû berî niha behsî bû baş ez nas dikim bi wan re niha kar dikir nizanim çi gotinek got careke dişiyan nedûv min ji fêr hat got vê rengîn peyavê ez derbas bûm cemiyekî navî baz şuxlê saet û nîvê pirsîş mikirine û bi eslûbekî xweş diaxivî talî got divê esayîşa kiştiya xamiş li biryar bide ez derketim ji min re gotin tu nabê derbasî rojava bê divê tu vegerê ji hê telbirnîne wexta wilo ji min gotin ez şok bûm got ez navegerim eger îro ez vegerham îde bû ez nema dikarim ez navegerim got divê tu vegerê dest bi kufriya kir yê esayîş got divê tu vegerêm got ez navegerim min dengê xwe bilind kir wan hat ez çar esayîş bûn do zilam bûn di do jin bûn got me jinan wê bikişêne wexta ez kişandim û tişta ku ez qet ji bîr nakim heger ez welat jî ji bîr bikim ez hestirê bavê xwe yê şêst û du salî ji bîr nakim ti carî ota ku ez kişandim bavêm gelekî êşa bavêm got here keçam kengî bû Kurdistan vegere here bila te îhane nekin goya bu îhane zêdî bênîne yek nehêl ez derbasî welatê xwe bim cilêm qetandin wekû tu dibînî ji ber hemû cilêm qetand ez derbasî nav seyarê kirim çar esayîş bûn do zilam bûn do jin bûn here ti Erdoganî min got ka tiştekî ser min bêje sedemekê bêje çima ti Erdoganî here bila Tirkî te bihewênê here bila başûrê ku Erdoganiya dihewênin here wir cihê telbirnîne min got ka raporteke min tiştekî min gunehekî min bêjin ez ê herim bes bê guneh bi çi heqî win xelkê netî dikin bi çi heqî win xelkê derdixin got tu nabê tu vegerê hevjînê min lê xist telîfonîş destê min kişandin destê min hemû birîn kirin tescîl li ware vebû dest pê kirin bernamjê telîfonê hemû hezif kirin ez peya kirim got divê tu peya bê bêdeng deng ji tenewê tu bi kevê qeyîkê de û tu herê vakirneyê qeyîkê goyek rakibê tenê hal bibe bila ev kesê dî binênin bihev re herin wexta ez jî peya bûm ji xelkê re got ev halêm ev e tenê ji bo ku ez dirûdaw de kar dikim gunhêm ew bû ku min dirûdaw de kar kir asayîşa xwe min zilam dîtin jinê asayîşa ez xirxirandim ez kişandim îhaneta min kirin hiştin bavêm ne şêst û du salî bigirî yanî tu nizanî pêşewa ev tehroja ciya min hêviya min ez bi nexweşî çûbûm ez qet ne bi kar çûbûm ez te pirsim li wê derê destpêkê gava derbas bû xelkê her te nas dikir wekû stêrkeke rûdawê te li wir naskirin pêşwazî te dikirin lê piştî got teqewutan din خلق çi digotin nerînê xelkê çawa bûn ez hecî mayîm pêşewa li ber devê li elaqatê fîş xabûr ez kişkişandim bi kurmancî dibêjim xirxirandim bavêm got keça min nexweşe eger tiştek jê bê distiye we de got bavêm heremê te jî bikine hepsê de bavêm tehf de ez hecî mayî mam ew qas zilam li wir bûn ew qas jin li wir bûn yekî newêrî bû ji bo esayîşa devê xwe vekê ez hatme nav xelkêm kira hewar min got ji bo tenê ez rûd yek kesî newêrî bû xelk di meyzan wilo kes newêrî bû tiştekî bike baş em wê derê her berpirsên kantona Cizîrê bêjin ew rêzêl mafê jinê daxwaza mafê jinê her posteke bava wekû dibêje hevserokê jin heye û tu wek jinekê çawa nêzîkatiya wa jina wiştare şewa ew esayîşek ji wayek ez nabêjim me te dilê wê me tişewitî çavê tu ji hêstir bûn yek ji wa ya dî zebaniya ber devê cehennemê bû eyn zebaniya ber devê cehennemê bû digote min devê xwe neveke destê min hemû kirine birîn hingî ez xirxirandim cilê min hemû qetandin min gotî de gunhê me bêje tiştek yek gotin min ji ware got min got ez divegerim û ez bi zorê vegerandim ji war gotibû tu dicanîye zanî bûn bavê min ji ware got min got heger min gunehek kiribê
خودش مرنا بسری و تحقق مده بس مقون هر چار اسایشن هاگر و گونهم خست بستو کرا خدا ان شاء الله خودش ورنه دما تقول بو خاطر خدي ادنا وانا چی برسدان تگو وانا خدای ناستکن امنا قرآن ناستکن امنا محمد ناستکن یکی جوای اسایش جمره گوت یکی بره بو جمرتش ناد بجه کو ازواناست نگم نه خدای ناستکم نه نه قرآن ناستکم نه پیغمبر ناستکم جمر بحثات تشتكي نکا هرا اقدر نولاتي جهه البرنينن كانت شهيد البردانه مقود في از شهيد بكبم حتى از البر بمينن افقد شهيد ناف مال باتام دهن هر دبي از بخو شهيد بكبم بشرا ولات نمالا و بابي واي كي بخوازن درخن كي بخوازن بخنيدا انا بين بيتر تبوستين بس مربش داوين هات و هستيتو وروشاتي تندرستي چاوايا روشامنا تندرستي هستشتكي شي نظام حتى از نكي ما نخوش خاني هستي من خراب ترين هستا واسكار مشتر بيجم اگر بعث جيبانا ديتوان زلامك شستو دصالي سركجا خود جري وبجكي تعاملا خو نرم كربانا والله بعث تصرفش بشيا خلقي دنا كريا وهاجر بعث شي كربانا او كردن الويد وين ناموس البيبلا وكتبانا وكسي قوتبانا نا دبجي بردن هادي هر جهه الدلي هر کسی ذهب و هر کس تناستكو كاري تجي يبيشي ناستكو سلامتي جفكارا خرد خوازن وبريارا بنت خستم دريج بكن جبر روشاوي تندرستي جبر يعني جاليه دروني و جاليه لاش